eme îro qala kovara nûbiharê bikin. Ji ber çi? Ji ber du tiştan. Yek jî nûbiharê hejmara xwe ya nû derxistiye. A duyan jî bi taybetî li ser serhildana Şeyx Seîd Sekiniye. Kovara nûbiharê hejmara xwe ya vê payîza 2025 yani hejmara 173 gihan berdestê xwendevanên xwe. Li divê hejmarê de tiştekî taybet kiriye. Hemû nivîsên kovarê li ser serhildana Şeyx Seîdin. Ji ber çi? Ji ber ku îsal yani 2025 sedemîn salvegera serhildana Şeyx Seîd. Heta anha yani îsal li gelek bajaran gelek panel û gotûbêj li ser vê serhildanê hatin çêkirin. Gelek kesî xeber da. Anha jî gotina xwe nûbiharê gotiye. Bi çi gotiye? Bi hejmarekî taybet. Hemû nivîs, helbest, hevpeyvîn, bîranîn çi hebe hemû li ser vê serhildanê ye. Divê sedsaliyê de tiştekî gelekî taybet derxistine ortê. Ev dosya û ev hejmar dikare wekî arşîvekî gelekî baş, gelekî girîng bi salan belkî bi sed salan bimîne. Têde bi vî rengî tişt hene. Hêjayek û em hemû bixwînin. Kek Silêman Çevîk wekî edîtorê kovarê gotiye ez gelek kêfxweşim ku ez bextewarim ku me hejmarek wisa amade kiriye. Ma çima Kek Silêman Çevîk wê bextewar nebe? Dosyayekî hejmarekî wisa taybet û xweşik mirov amade bike, mirov wê bextewar nebe? Em ê çi bikin? Wê xwendevan çi bike? Xwendevan jî helbet divê herin wê hejmarê, vê kovarê bikirin, bixwînin, lê mêze bikin û jê sûde bigirin. Sedsaliya serhildana Şeyx Seîd e. Ji A, B, C heta Z, mesele çi ye? Her yek parça parça divan nivîsan de, helbestan de, bîranînan de û hevpeyvînên du kovarê de cih girtiye. Têzanîn li ser vê serhildanê heta anha gelek tişt hatine gotin. Ew gelek tişt divê kovarê de jî hene mirov dikare ji wan ji tiştên ku divê hejmarê de ne sûde bigire ku hinekî din derbarê vê serhildanê de ronî bibe, zelal bibe. Hejmara nû a nûbiharê, hejmara li ser sedsaliya serhildana Şeyx Seîd li benda we ye.